Doktor min destpêkê digot Mezlûm Kobanê lêdwanek doh belav kir tê de dibêje bajarê Efrînê bo xelkên wê yê resen wê vegere. Ev belavbûna vê lêdwanê ji aliyê Mezlûm Kobanê di dema niha de çi ji rove jê re tê kirin, mebesta wî ji vê lêdwanê çi ye, dixwaze çi bigihîne? Ji ber çi di vê demê de? Êvar baş bo Êvar baş bo hemû guhdar û temaşevanê Ark TV. Ser çava. Yanî Mazlûm Kobanî ew ê çi bibêjî yanî? Hake ew ê bêjî bera Kobanî û Efrîn li destê Tirkan bimîne. Heke bibêje vegerîn. Lê divê ku em baş bizanibin çawa Efrîn çû, Efrîn bi rêkeftinekê çû, ew rêkeftin jî di nav Rûsa û Tirka de bû, rêkeftinekî nûdewletî bû. Yanî ji dest dan carek dî zehmet e ku Esed karibe bi hêza xwe Efrînê vegerîne yan jî serê Girê Spî vegerîne. Eger ku rojekê rojan vegera van her sê şûna hebe, ew ê dîsa bi rêkeftinekî navnetewî be, ew ê piştî çareseriya muşkila Sûrî be, piştî agirbesteke Sûrî û destûra Sûrî nû, yanî bes bi rêkeftin û bi aştiyane ev ciyana karin bêne vegerandin. Yanî bi rastî jî em wek Kurdekî Sûrî min daxwaza xwe ji berêz Mezlûm Ebdî heye yanî Serêkaniyê û Girê Spî û Efrîn çû bera Kobanê û Dirbasî û Amûd û Qamişlo neçe. Yani bera êdî ta xwe ku Tirkiye ez pê istinzaz dikim. Doktor, doktor xwe pirsek li vir heye. Doktor, eger tu dengê me dibihîze, Doktor Mezlûm Kobanê berpirsê Hêzên Sûriyeya Demokratîk di lêdwana xwe de behsa bajarê Efrînê dike, behsa Girê Spî û Serê Kaniyê nake ku niha ew jî weke Efrîn ketiye bin kontrola Tirkiye û Hêzên Sûriyeya Demokratîk. Çima behsa Efrînê tenê dike? Nefsa ew e yanî Efrîn ya Belê mebest jê ew e ma Serêkaniyê û Girê Spî jî bi nefsa emeliyê hatiye dagîrkirin. Yanî ema li ser Efrînê bo li ser Girê Spî ya Serêkaniyê bi gerîne. Yanî bira eva nekin ew ji re va bes xewê bixin xew. Lê çê ku em ji wan dixwazin bira nehêlin ev Goyîn azad neke. Em bi hêvî ne bes provokasyon yanî bes istifzaza Tirka bikin yanî dibê siyasetekî normal bidin ew kirin dibê tertîbekî mala Kurdî bê kirin dibê ku partiyên Kurdî nêzîkî hevdû bibin siyasetekî Kurdî Sûrî bê meşandin em nebin xizmet ji bo siyaseta pkk. Doktor wekû min got Doktor wekû min got Mezlûm Kobanê di lêdwana xwe de dibêje bajarê Efrînê ji bo xelkên wê yê resen wê vegere. Yanî ev gotin çi giranbûnek jêr heye di demekê de ku her kes dizane bi xelkên Efrînê yên ku derbeder bûne niha di kampên PYD'ê de ne û PYD ji aliyê xwe ve rêgiriyê li vegera wan dike. Ev yek çawa tê xwendin? Wellahî tu giranî ji gotina wî re tenê ji xeyrî ku xelkê tetlîla xelkê dike yanî bes ji bo ku ew xelkê ku xistine kampa wan ji bo amancê xwe bi kar bînin careke dî yanî ew mistehîl e carek dî karibin bi hêzek leşkerî Efrîn vegere. Efrîn Vegere Efrînê bi aştiyane vegere, bi îtîfaqekî vegere. Wek got çawa bi îtîfaq çû wê wilo bi îtîfaq jî vegere. Yanî heger hat û Tirkiye Efrîn di destê Tirk hat ma manaya Sûriyê perçe bû. Wa êdî hemû Sûrî perçe dibe. Êdî dibe tiştekî dî. Lê Efrîn her rojekê wê vegere. Lê vegera wê ew ê aştiyane be ne ya Qesedê û Mezlûm Ebdê be. Îja Xelkê Efrîn çiqas karin vegerin wê, kengî vegerin, şawa ew ê hat derkevin, ewa ew jî muşkilek dî ye. Ewa bi Rezom Evdê wê jî em ê jê pirsin kî sebeb bû ku ev muşkile çêbû. Doktor her wiha berpirsê Hêzên Sûriya Demokratîk behsa gotûbêjkirina krîza Efrînê li ser asta navdewletî dike. Di demekê de ku PYD ti rola wê li ser asta navdewletî tune ye. Çawa behsa çareserkirina krîza Efrînê dike li ser asta navdewletî û ti rola wê tune ye? Axir yanî kes nikare bêj bo çûn wilo dibêjin. Yanî mesele bi raya min tedlîl e. Yanî ew ê çawa wî xelkî qaneh bike û ew ê ji xelkê bide xuyanîkirin ku wan dev ji Efrîn bernedaye û wê vegerî. Gotin û belaş in û gotinê xwe difiroş û wî xelkê rebenî muhacir bûye û penaber bûye. Lê xelkê me Efrîn dibê bizanibin ne Mezlûm Ebdê û ne Qesed carek dî nema kare Efrîn vegerîne û ne jî hêzên navnetewî dibin alîkar ji bo vegera Efrînê ji bo xatirê Qesedê. Nexêr. Heger ku vegerek Efrîn hebe wê li di çarçewa çareseriya muşkila Sûrî giştî de be. Doktor, pirsa min ê dawî dûr ji lêdwana Mezlûm Kobanê, çarenivîsa bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê pêşerojê de wê çi be? Tu çi texmîn dike? Wellahî mane dibe ku mero waqeî be ne wisa? Yanî ji serê 98% Kurd îro tu bînî serê 20% yan 18 Kurd ewa texyîrekî demografî çêbûye, cerîmatekî pir mezin çêbûye li dijî xelkê Efrînê û li dijî Efrînê yanî tiştê got dibêjin min xwend got yek milyon penaberê erebên Kurda anîne Efrînê û xanî û milkê Kurda giş girtine yanî ka ew qeweta hane ku karibe vana derxîne û vegerîne yanî heger ku hêzekî navnetewî nebe hêzekî navnetewî nebe ku vê xelkê ji vî welatî derxîne herkê venegerîne cihê xwe mesîrê Efrînê gelek nediyar e. Gelekî spas ji bo mêvanê me Doktor Kawa Ezîzê endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tu îro mêvanê me bû zor spas ji bo axaftin û şiroveyên te.